وای وەعزم نازورە احتیاجین دە خانوی کرێدا مێردم نەخۆشە کوڕەکم نەگەنی شکاوە واللە ئەها بۆ ئەوەندەی ملیۆنێک. ملیۆنێک. ئەرێ واللە. دەکاتە 20 هەزار نزیکەی 20 هەزاری. ئەرێ واللە دەکات 20 هەزاری وا. ئەمە بەشی چی و ئەکا کرێی بەو خودای نا واللە بەشی خەرجەکەم دەکات کە بڵێیت ئەوڕۆ میوانم دێ مشکێکی بۆ کەم بەشی ئەوەندەم دەکات ئەرێ بە خودای. سەخت نیە؟ لە بەرامبەر چەند ئەم کۆڵە ئەگوازنەوە؟ لە بەرامبەر چەند پارە؟ تەقریبەن پێنج 10 دینار دەکا. دە هەزاری ئێمە دەکا. بەخوا 10 هەزاری ئێمە دەکا. ماندوو نەبن با زیاتر ڕاو نەگرین. Dîmenên ku em van rojan li ser sînorên Rojhilatê Kurdistanê dibînin, kolberî ne hilbijartinek e, lê pêdiviyek e. Ev tenê îhtîmala mayî ya ji bo jiyanê ye ku sîstîma gendel a Komara Îslamî ya Îranê li pêşiya veşelkê pir bindest daniye. Komara Îslamî tenê xizaniyê li bajarên sînorî yên Kurdistanê belav dike û ji ber ku ew dihêle ku çend kîlo kelûpel ji vê aliyê sînor ber bi hundir ve werin veguhastin, li hember mîqdarek piçûk a pereyan, rejîm mînetê didane serê xelkê ku ji bo mirovan kar afirandine, bi gotinên wan, da ku dengê van mirovên êş kişandî bêdeng bikin. Nêrîna dagirkera li ser Kurdistanê, cudakariya çînî û neteweyî, înkarkirina neteweyên bindest, nebûna kar, enflasyona bêserûber û polîtîkayên bêparkirina sîstematîk ên Komara Îslamî li Kurdistanê, nifûseke mezin ji mêr, jin û zarokan neçar kiriye ku bibin kolber. Karekî bi 100% bê ewlehiya jiyanê ku eger guleyên domdar ên efserên bicîhanîna qanûnê nebûna, rêyên teng û bilindahiyên bênfireh dê jiyana kedkaran bigirta. Her wêneyek kolberiyê barê van newekheviyên avahî, sîstematîk û zehmetiya qezençkirina perçeyek nan e. Kolberî zilmek berdewam, ferzkirî û jiyanê tehdîtker ku laşên jin, mêr û zarokan li çiya û li ser rêyên nederbasdar ditewîne. Jin, mêr û ciwanên ji Kurdistanê ku bi salane tenê rêya debara xwe dikin kolberî ye. Kolberî bi destxistina nan bi bihayê xwîna wan kesan e ku jiyana wan jî ji hêla polîtîkayên kuştin bêparkirina hikûmetê ve tê wêrankirin. Her kolberek çîrokek nan e. کیژۆڵێ مندانە کەستا بوو دەگەڵ بەشدانێ وەرە چیش دەڵێ خەبەرەکێم لە بۆ بدەنەتی و حەیرانێ دەبادە بەزە چۆپم بگری شەمامە و شەمامەی لە ڕەنگینە دەستێ ڕاستەم باوێتەوە سەرکەزی لێ دەنێوم لانێ بەڵام گەر نێ دۆستان برادەران نازانە بێگە لە قەبرێم نەکەن سێمستان خۆڵۆکەی وارە حەیران جێژوانێ وارە کیژۆڵێ سەرت تەڵێ نایا دەستێم دامێن بێتخواکەی دەباوردە خاڵت بێنە دەرێ. ئاوە ماڵە بایا بێ بەژنە باواری کمێ چی زۆڵە لێیان ناڕۆین لە بۆ مەرگە و پشت دەرێ. چیش دەڵێ من کەسێکێ خۆ وا دەبڕم دەینێرم لە بۆتی و حەیرانی. وارە نەبادا بشتە وڵاتەکەی دە غەریبیان غەمی دەخۆی باوێتەوە سەرێ. ئاگەر نازانێ و ساڵەکانێ حەوت دانە ساڵە تۆ بەم کردووە لەسەر دەستێ بەژنێ باریک. زەردێ لە ماڵە قامکەکەی بەنگوستی لە بەخوای سۆفیم گەلێک ناکەم. وارە حەیران نەزەرێ. ئەوەش بە سلامەتیان گۆ.